Belê, temaşevanên birêz li ser raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya meha Berçileyê radiwestin vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya şirove dikin. Birêz Beşar hevdema te baş be, spas ku tu îro mêvanê me yî li ser raporta siyasî ya PDKS ya meha Berçileyê. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di destpêka raporta xwe de behsa xirabûna rewşê li Sûriyê dike, bi taybet li navçeyên bin kontrola rejîma Esed û têkçûna aboriya Sûrî, her wiha berdewamiya xwenîşandanan ji aliyê welatiyên sivîl bi taybet li navçeyên bin kontrola rejîmê de. PDKS çawa rewşê li navçeyên bin kontrola rejîmê de dinirxîn û ev yek nîşana çî gelo? Silav û rêz ji te re karmendê were û temaşevan û guhdarê akê re. Ez bawer im we xweşik got we di mesela şiroveya we de û tercema we de bi rastî jî gelekî deqîq bû û ez dibêjim mesela Sûriye îro yanî xuya ye ev mesela mesarê mesarê dewlî goxtê sekiniyê a a birya 2254 û merceiya Cinêv a bi mûjba wê ew mesar dimeşe wa îro sekiniyê nisbiyen hinekî qonaxî yanî û xuya dike hinek murahene dibe li ser meselê meselê iqtîsadî, înhiyara iqtîsadî meselen di Sûriyê de çêbibe û delîl ku rewşa iqtîsadî, malî bi rastî meîşî di Sûriyê de îro gelkî aroz dibin roj bi roj û berê wê înhiyarekê û îro xelk ji heta ji hundir dayra rejêmê îro deng derdikevin dijî wê heta îro li Swêda û li Der'a ji nuh de îhtîcacat çêdibin. Heta ji duh di alemê ê berê xwe bibîne ya bi gulakê hat kuştin ya ji birçînê hat kuştin wek hevdûyî fe wê berê xwe bide cêmê we û xuyayî xerb jî bêtir Amerîka û Tehelfa Dewlî yanî murahenê li ser vê meseleyê dikin inyara iqtisadî çêbibe ji bo guhertin çêbibe mûcba biryar 22 54 û merceiya Cinêfê. Baş birêz Beşar, eger em bên li ser çalakbûna mesarê dan û sandinên hem Sûçiyê hem jî Esîtana di navbera her sê welatên gerentor de, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dibêje di vê dema dawiyê de yan jî di vê qonaxê de hem mesarê Esîtana hem jî Sûçî çalak bûye di navbera her sê welatên gerentor de. Bi nerîna te sedem çi ye? Yanî berjewendiyê wan heye. Yanî ê ê Rûsa jî û ê Tirka bêtir û ê rijêmê. Yanî ê îro tev dixwazin dewra Îran tê de aloz bikin di dir Sûriye de. Belkî dixwe ji wan dixwazin wek Tirkiye dixwaze Îran ne tê de be belkî heta Rûs heta rijêm mihrecê dûcû hebûna Îran de ji ber qesfa Îsraîlî ji ber Îhtîcaca xelkê Emêrkan derê ha, lakin er berjewendiyê Rûsa û ê Tirka û ê rijêmê têr heyê wextê ev tişt çareser bibe. Çima? Yanî Rûs îstîfade dikin, îstîmara Tirka bikin bi alî xwe di yek, dema helîfê xwe yê nîzam bikin di du, mesalihê wan di riya Tirka rê îqtîsadî ê Rûsa jî pêk tê. Yanî gelek berjewendiyê wan pê lê zehmetiyê vê meseleyê baş hene. Tevî ev ji dervî ew dibêjin Em jî cizek in ji mesela mesara 22 54 Cinêf yek, lakin ne wa ye ew mesareke ji xwe dikin û Rûs dixwazin emeliya muqayedeyê di navbêna Tirka û rejêmê de çêkin, yan bi mana PYD qesedê tune bikin û ji aliyê di jî dê muarede jî nîzam jî dixwazin muarede tune bibe û erdê erdê bin destê Tirka de vegere ji Sûrî re û quwatê xwe lê ji bîr dikin dewra Emêrkana ji bîr dikin ino Emêrkan nabê dibêjin em dernakevin Emêrkan îro bêtir tezîzata dike Emêrkan îro şibih qewaid ji xwe re çê dike bêtir direqayê îro qaîdak mezin çê dike ev delîlê ku Emêrkan dernakeve Emêrkan istixnayê jî ji qesedê nakin îro çima qesedê nake ji ber ku Ge qesede quweteke bi rastî destê wî di kar jêr dike, mesalihê wî jî ji bo DAIŞ jî ji bo derê hat û ji aliyekî din dijî yanî rê nade vê meselê menatiqê xwe bernade ji rejêmê re ji xeynî rejêmê re ille heger tewafiqek çêbibe ji bona çareseriya Yanî dema ku Amerîka hebûna xwe ya leşkerî yan jî hejmûna xwe li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûriyê bi giştî bi hêz dike û em bêjin baragehên xwe yên leşkerî ava dike. Ji xwe ta niha di heyama çend rojan de du baragehên xwe li Reqayê ava kiriye û amadekariyan dike. Yanî ev nîşana ku Amerîka ji Sûriyê venakş û dernakeve. Ebeden ev nîşanek Amerîka ji Sûriye îro elel eqel di va vê qonaxê de, di vê meseleyê de heya. Mesela Sûriye çareser nebe, krîza Sûriye çareser nebe, xuya dike wê Amerîkan di vê derê de û tesrîhatê wan jî dibêje em ne tetbî'ê û heta ev sekina Tirka tehdîdatê wan ev fitrak sekiniyê tehdîdatê wan ji bo derbasbûna Til Rifat û Minbic û Kobanî ez dibêjim ev ê ya netîceya mewqifê Amerîkî hinekî bi hezm sekiniyê ino ew ne bi ne bi vê vê meselê re ne û ne bi tetbî'ê jî re ne li Tirk û nîzamê Sûrî tetbî'ê bikin. Lê Erdogan jî meslehayî wa dixwaze û dixwaze bi her ber bi întîxabata der ser amilê zemen jî kar dike û him jê re ji bona belkî mewdû'ê muhecirîna him pê iqna miletê xwe cemahîrê xwe naxivînê xwe iqna dike ji bo ber bi întîxabata der re întîxabata wan wek tê gotin di Hizêranê de yê berlemanî û rîasî. Baş birêz ez xwazim bizanibim yanî di dema niha de hem Rûsya hem Tirkiye hem welatên Rojavayî hem Amerîka hem Îsraîl fişarê li Îranê de dike li ser hebûna wê li ser hejmûna wê li Sûriyê. Tu çarenivîsa Îran û hejmûna wê di Sûriyê de hûn wek PDKSê hûn çawa şirove dikin? Yanî di pêşerojê de çarenivîsa Îran çi ye? Belê. Hebûna wê di Sûriyê de îro ew jî zane, Îran jî zane, ne bes tenê hebûna wê Sûriyê. Îro îro dewletat baş tê ser Îran û Îran qeliq ji gelek alî de, ji gelek gelek hawa de, ji gelek mesail de. Yanî ji alîkî de iqubatê iqtîsadî li ser, ji alîkî zext lê tê kirin di Iraq de, li alîkî zext lê tê kirin di Sûriyê de, heta di Libnan de, heta di Yemenê de. Zext baş lê tê kirin ji bo mesela piştî mufawadatê melefê newewî sekinîn. Ji xeynî wê jî ev ev mesela îro aniha di îhtîcacatê hundir Îran de ev heya ne wek ê carê berê xuya dike destî xurt li pişt tên, xuyayî îmkaniyatî madî xurt li pişt tên, xuyayî milet jî vê carê bi zixmek xurt rabûye, xuyayî milet jî vê carê her deri bi rastî fire dibe, zêdeyî 30 muhafazî îro ra tev rabûye. Her deri mesela de'm jêr tê, îmkaniyat jêr tê, musanede jêr tê, heta heta muarada ji derve jî xurt dibe û alîkariyê dike. Mesela Îran wez'ê Îran tevî ana em îxbara dibîzin hinekî kitin teracuata û muraceata û uqubata li ser dibatî xwe û nizanim çi icraat nakin dixwazin milet belkî bihedê lê ji wê astê derbas bûye asta metalîba gihîştî asta astek bilind îro milet tê Îran Şîarê isqata nîzam bilind bûye. Baş birêz Beşar, em ê bên li ser Rojavayê Kurdistanê, rewşa ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe ji xwe Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe de ronahiyê dixe ser rewşê bi giştî li ser dawîn pêşhateyên siyasî, li ser gefên Tirkiye yên berdewam xirabûna rewşa xizmetguzarî. Hûn wekû PDKSê Hûn çawa vê rewşa xirab hûn dinirxînin, hûn şirove dikin û dibînin çareseriya guncaw ji vê rewşê re çi ye? Pêwîst e çi were kirin? Walla em a esasî mesûliya vî vê vê rewşa hanî di nav me de di nav xelkê me de yanî canibek jê belkî ne mesûliya ê hundir e canibek jê belkî mesûliya Wetê Amed hundir Sûriye de lê canibekî esasî jî bi rastî ê îdara menatiqa dikin ew in ê ê mesûl ber vî hewî de yanî ber wetê iqtîsadî ber wetê meîşî ber wetê ji bi ev tehdîdatê tirka nehiyê siyasî nehiyê yanî em ecêmayî dînin bi rastî dibe dêra em li hev bipirsên em hîwarata bi hev re bikin em mufawada vegerînin em bêjin ka em ê çi bikin ka em destê xwe li hev dixin ka em alî hev bikin Ka em em hember vê meseleyê yanî ji alîkî rijêm, ji alîkî tirk, ji alîkî yê din dixwazin meselen tune vê meselê vê menteqê tune ev mesail tev di îro bi nisbetî me hene û ev ev xelkê ev ê xwediyê îdarê îdara PYD'ê dibe dêna vî karî bike dere icraatî din dike dere karnî din dike ew karê hana bi rastî yanî ew karê hana dijî wan berî berî xeynî wan dijî miletê me yî dijî berjewendiyê xelkê yî miletê me Yani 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 wextê ya mesleha kê de yê wextê bi vî rengî teamilê bi xelkê dikin wextê tên hevalê me digirin wextê berî niha mekatib dişewitandin îro nêzîk nêzîk gelkî nêzîk 28 meyê 27 meyê 12 meyê sê hevalê me girtin yek jê yek jê Husên Silêman Ekwê li jina merkezî yek jê yek jê Bilind Mele Ismaîl Ekwê li jina mantiqî yek jê Ednan Remo Ekwê li jina fer'î mesbisa fer'î yanî ev hevalê me wextê di vî zerfê hana de digirin resailin ji me re ji me re divê eynen ev wez'ê hanayî em tê dervesin em tu alîkariyê bi hev re nakin em tu tiştî nakin. Tirk me dibin, nîzam me dibin, kî me dibin bera me bibin lê em wer nakin. Yanî eşkere ji ber vê dibêjin. We illa gerek bi cem bisekinin, we illa gerek muraceakê çêkin. Evê vî karî dike heger ji serê xwe dikin, heger ji heger ji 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 alîkî dikin ne bi qerara giştiyê bera li cem bisekinin û heger qerara wan ji bo em fêm bikin, em zanibin mesele xuyayî rîsala ku wadih e ji me re divê em û hûn Em bi hev re naxebitin, em bi hev re naşixulin. Em ji wan re dibêjin vegerin, van hevalên me berdin û ê berê we girtinin berdin, evana şurûtê esasî nîn ji bona em fawidata vegerînin û vegerin ser riya seh ke em tev di bi hev re kar û xebatê bikin ji bo berjewendiyê miletê xwe, ji bo em karibin elel eqel îro miqamakê di ber em berevanîkê di ber miletê xwe de, di ber doza wî, di ber axaka wî, di ber qediya wî de em karibin îro bikin. Yanî bere vegerin çiya de sewab ew a sehî ji wan re ne ev rengê gi divê ev rengê divê xizmeta dijminê me wan tevda dike. Silav û rêz. Belê zor spas ji bo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya birêz Beşar Îsmaîl Beşar Emîn îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.